Deheyema ku rêxistina Talîbanê ji sûçar bajarên Efxanistanê 18 wan bi dest xistine û heta Qabûla paytexta Efxanistanê ji dorpêç kiriye, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku di astekê de bi endamên Talîbanê re hevdîtin hene û dibe ku ev bi xwe jî bi rêveberên Talîbanê re li hev bicive. Li gel wê yekê Serokwezîrê Pakistanê di hevdîtina xwe ya bi Wezîrê Berewaniya Tirkiye Hulusi Akar de jî ragihand ku ew ê keyfxweş bibin ku Tirkiye û Talîban li hev bikin û heta ev dikarin bibin navbeynkar jî. Ev mijar di nava pisporên Tirkiyeyê de yek ji rojava serekeyan nîqaşê. Li gorî Profesor Dr. Bilal Sambur, Tirkiye ji ber çendîn sedaman dixwaze bi Talîbanê re li hev bikin. Lê belê li Efxanistanê eger gurbuna şerê navxweyî zêde ye û Tirkiye endamekî NATO ye, ji loma jî dibe ku Talîban û leşkerên Tirk bên beramberî hev jî. Şimdi Türkiye Taliban'la anladığımız kadarıyla anlaşabileceğini düşünüyor. Em dibînin ku Tirkiye di fikre dê bi Talîbanê re li hev bike û vê yekê jî dixwaze bi sê sedeman pêk bîne. Yek, Talîbanê wekî gelê peştoyî dibîne ku ev gel ji Tirkiye hez dike. Du, wek rêxistineke oldar û îslamparêz dibîne û ya sêyem jî wekî rêxistineke ku alîgirên Pakistanê ne dibîne. Bi van sedeman Tirkiye dixwaze Talîbanê qaneh bike. Lê belê Talîban bi israr dibêje em tu hêzeke girêdayî NATOyê naxwazin. Ji ber vê çendê bi zêdebûna şerê navxweyî egerek mezin e ku Talîban hêrîşî leşkerên Tirk jî bike. Profesor Dr. Hasan Oktay ji ku balê dikişîne ser serdana Wezîrê Berewaniya Tirkiye bû Pakistanê, dibêje ji ber zêdebûna bandora Talîban eger heye ku Tirkiye dev ji biryardariya xwe ya bû Kabûlê berdim û bi welatên cîranên Efxanistanê û NATOyê re di nava hevbeşiyekê de dê tev bikirin. Dolayısıyla 14 Haziran'da Tirkiye di lûtkeya NATOya 14 Haziranê de bêyî ku amadekariyekî bike û li ser xetereyên Talîban lêkolîn bike daxwaza kontrolkirina Kabûlê kiribû. Lê belê em dibînin ku Tirkiye jî dizane zehmet ev tena serê xwe li Kabûlê bimîne. Ji ber vê çendê jî bi peştevaniya NATO û li gel Pakistan û Îranê dê hevdîtin bêyîn kirin ku dê ji bo pêşîlêgirtina Talîban çi bêyî kirin. Tu fark û cudayiya Talîban ji Daişê nîne û lazim e Tirkiye jî vê yekê bizane ku Talîban nahêle Tirkiye li Efxanistanê bimîne. Li gel wê yekê piştî dorpêçkirina Kabûlê ji aliyê Talîbanê ve Wezîrê Berewaniya Tirkiye Hulusi Akar jî ragihand ku ev bi tu awayê leşkerên xwe navêjin talûkeyê û hevdîtinên wan derberê firûgexaneyê Kabûlê de berdewam dikin û ev heta niha negeştine encamekî. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.